Rotîna şevê dixwazim pêş we kim û çi krêma datînim ser rûyê xwe. Berî gişî cleansing foam datînim. Cleansing foam kefek pê rûyê xwe paqij dikim û masaj dikim ji bo gemara rojanê gişî rake û makyaja li ser rûyê min rake. Sfincek şil tînim wê kefê radikim paqij dikim rûyê xwe. Û qirka xwe jî ji bîr nekin, paqij bikin. Bergo qirka mero jî muhim e paqij be. Toner tînim, toner rûyê mero rutûbet dixêye û nerm dike û him jî zelal dike. Sêrûmekê tînim, sêrûm vîtamîn tê de ne, datînim ser rûyê xwe û ew jî rutûbetê dide rûyê mero û him jî rûyê mero çi dîne. Krêma dora çav tînim, heger dora çavê me rozaha be yan jî reş be yan jî ji bo qermîçoka masaj dikim dora çavê xwe ziha dikim bi weşînka xwe. Krêma şevê tînim datînim ser rûyê xwe masaj dikim ji bo ew krêm têkeve rûyê min de û rûyê min wê krêmê vexwe. Krêmê deyîn ser qirka xwe jî û ser sînga xwe jî û ji bîr nekin. Û masaj bikin. Dawî netîce ev derket, binerin. Ger pirsê we hebin ji min komênt bikin. Bimîn di xêr û xweşiyê de û hew.